دیوانا سیدایê tîrêj hate çapkirin. Hemû helbestên helbestvanê Kurd ê navdar sêdayê tîrêj ji hêla weşanxaneya peywendê ve di cîltekê de hatin çapkirin. Bi vê yekê cara yekem e helbestvan sêdayê tîrêj li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê bi awayekî rêk û pêk digihêjin ber destê hezkiriyên wî. Berhemên sêdayê tîrêj Xelat, Zozan û Cûdî di cîltekê de hatin çapkirin. Helbestên sêdayê tîrêj rengvedana jiyana Kurdan a sedsala bîstan e. Heta ne tenê Kurd, dîroka Kurdan a nêz wek şerê azadiyê li Başûrê Welêt gelek bûyerên li rojhilata navîn û dinyayê jî ji helbestên wî rebûne mijar. Helbesta tîrêj şahîdê dîroka gelê Kurd a sedsala borî ye. Ji şerê serxwebûna Cezayîrê bigire heta berxwedana gelê Viyetnamê. Ji tekoşîna Filîstînê bigire heta şoreşên ku bi pêşengiya çeqûwara li Amerîkaya Latîn rû didan têde dixwîn. Sêdayê tîrêj bi dîwanên xwe dê xwendevanan derxe rêwîtiya dîrok û edebiyatê ya li seranserê sed salekê.